Zêdebarî wê yekê plana Amerîka bo çareserkirina krîza Sûriya hêjta di qonaxa dariştinê de ye, lê li wî demî Donald Trump ferman daye êrişa mûşekî bo ser balafirxana Şueyrat li nêzîk bajarê Humus encam bidet. Hindek ji rûxsarên planê ji aliyê dezgehên ragihandinê hatine eşkerakirin. Li gorî raporteke ajansa Associated Press, Stratejiyeta Amerîka li sê tewerên serekî bi xwe ve dibînîtin. Li gel plana şikestiya Barack Obama, serokê berê Amerîka çi cudahiyeka wesanî ne, ku ew jî ji navbirina DAIŞ e û vegerandina asayîşê ye bo Sûriya, li gel qonaxa veguhastina siyasî ku dawiyê de Beşar Esed ji desthilatê bihête dûrxistin. Sebaret bi qonaxa yekema planê ku ew jî ji navbirina DAIŞ e, James Mattis wezîrê berevaniya Amerîka dibêjtin, karê serekî li deverê şikestina DAIŞ e û li çend hefteyên dahatî û li gel hêzên hevpeymanan êrişên xwe bo ser bajarê Reqe dê dest pê kin. Qonaxa duem jî ku binehcihkirina asayîşê ye, îdareya Amerîka bi zava diket li hevhatineke agirbesê navbera hikûmeta Dîmeşqê û aliyên opozisyonê îmza bike. Zdebarî wê yekê ku heya niha çi aliyek bi lihevhatina agirbestê pabend nebûye. Eve demekî de îdara Trump behsa pêkayîna devera binecihkirina demî diket. Lê devera aram cêwaz e û beriya niha Obama jî hizir li wê yekê kiribû lê çi cara cîbicî nekir. Dever ji aliyê balafirên Emrîka yan jî welatên Erebî dihête parastin. Hikûmeta Sûriya jî dê beşdariyê tê de ket, bê mercekî rastîbûn navbera wan rûnede. Piştî wê yekê jî qonaxa siyem ku veguhastina asayîşa desthilatê dest pê diket û tê de egerê wê heye Esed bi çendîn rêkan destberdarî desthilatê bît ku yek ji wan encamdana hilbijartinan e li gorî destûrekê nû û tê de rêk li Beşar Esed bihête girtin xwe berbijar biket. Egerê duem jî tohmetbarkirina Esede bi wêkê ku tawana şer encam daye û divê tenê bihête dadgehkirin ku ew jî dê bîte karteka fişarê bo destberdarbûna Esed jê desthilatê û piştre penageheka aram bo Esed bihête dabînkirin ku çêdibe li Îranê yan jî li Rûsya bîtin. Zêdebarî wêkê ku egerê sêyem bo dûrxistina Esed ku egerekê sext e, Destberdarbûna Beşar Esede li desthilatê wekû şêwazek bê ser bihêtin wekû Muammer Qezafî û Saddam Husên ku pişt re hatin kuştin. Bi axiftina ajansê plana Trump rastîbûna astengên zêdetir dibe û pêbêgehê Esed hemû bizavên xwe bo dawîanîn bi desthilatê red dike û di niha de çekdarên grûpên cuda yên opozisyonê li hemû demekê din zêdetir lawaz bûne û li çend berokên şer de şikestîne. Ev e zêdebarî wê çendê ku her planeke Amerîka sebaret bi Esed vê dibe razîbûna Mosko bîtin ku heya niha bi axiftina Trump peywendî navbera welatê wî ligel Rûsya gelek xirab bûne. Lê li gel wê yekê de jî berpirsên Washington dibêjin tîmên Donald Trump bo asayîşa neteweyî dixwazin mifayê ji haletê nebineciha rewşa welakarî li Sûriyê werbigirin. Bo rûnayê xistin ser gotûbêjan li gel desthilatdarên Mosko.